Bingehê serbaziyê Supayê Tirkiya li Komalgeha Sîriyê li Nahiya Şêladizê ku zêdetir ji 20 salan e hatiye danan û rûberekê mezin bo hatiye dabînkirin û çendîn curên çekên giran û mamnawend lê hene û berdewam dengên nerazîbûnê li hember hebûna vî bingehê serbazî hebûye ku bûye cihê nerazîbûna hawlatiyan û bi metirsî dihêt zanîn. Lewra daxwazî dihêt kirin ku sinorek bo van bingehên serbazî bêhên danan û layenên berpirs jî kar bikin bo nemana van bingehan. Em metirsî dibînîn wek derûn jî xelkekî me gelek nahiye derûnî ve têk çitin wextê bûrdûmana deverê me tête kirin. Zarok in tirsin. Ez dibînim ev rûke planeke bo dagirkirina başûr jî wek em ev rû dibînin li berxwedana Efrînê. Heger ev rûke ev bingehe li vêrê bin diya bi sanayî bît bo dewleta dagirker ku destê xwe bi li başûr dide. Cihê yanî tirsiyanê ye. Ev 23 sala baregahên dewleta dagirîye ya Tirk ê li nav bajêrê Sûriyê Şêladizê yanî nav mala re yanî roj bi rojê ev bingeh bîte metirsî ser xelkê me. Plana dewleta dagirîye ya Tirka ne ji bo Efrînê tune belku bo başûr hemî digihîte ve planeka mezin wan heye. Yani em hîvî tên ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ji hikûmeta Federala Iraqê yani çareseriyê pê dikin ve van bingeha ji nav xelkê me derêxin. Ev bingehê Tirk yani welê hate yê biye xwedanên malê vê gavê em yani em yani ev xwedanên malê em biyanîne li vê wesa ku yani bandoriya xwe heye xasen devera me. Nebûna çi helwîstên fermî li hember hebûna bingehên serbaziyên Tirkiya dê zererên mezin ber bi hawlatiyan kevin. Goman hebûna her hêzeka dagirker ser axa me, ser axa welatê me metirsiyên xwe hene. Ev metirsiye jî berdewam in. Her destpêk hatina wan metirsiye hebûyîne û vê gavê heyn û paşa rojê de jî her hebin. Gelek cara me bi xwe yanî wisa texmîn kiriye ez pêşbîniya dubarebûna Helebçeyekê li vê deverê dikim. Çunkî hebûna hêzeka wekî Tirkiya li vê deverê bêguman metirsiyên xwe hene. Eger hata sibahiye peywendiyên me û bijîn wek Herêma Kurdistanê Başûr Tirkiya têk çûn êdî ew şêm sanayî mesen vê hêza leşkerî li beramberî xelkê me bi kar bînin. Eva ma babetê girêdayî parlamentara û hikûmetê rastî hewlê hatine dan bes heta vê gavê van hewla ser negirtiye çi hewlên cidî nebûne. Lewma em daxwaz dikin ji cîhetên peywendîdar ji desthilata ku bêjin ya Başûr ku bi cidî bêne deng. Li sinorê qeza Amêdiyê çendîn bingehên serbaziyên Supayê Tirkiya hene ku bûyne cihê nerazîbûna hawlatiyan û op metirsî bû ser paşeroja Kurdistanê dibînin. Dildar Arif Kurdsat News li Nahiya Şêladizê.